Dema we xweş be temaşevanên Rojava TV bi xelekeke nû ji bernameya Dorvîn. Temaşevanê me mijarê ku vê hefteyê em bişopînin di derbarî pêşwazîkirina xelkê deverê û saziyên xizmetê ji bo werzê zivistanî. Gelo amadekariyên xelkê him jî saziyên xizmetê an ku şehredarî di çi astê de ye da ku pêşwazîkirina werzê zivistanî bike temaşevanê me. Em ê di nava xelkên bajarê Qamişlo de bigerin, em ê wan bibînin ka xwe amade kirine yan na ber ku em derbasî werzekî nû dibin, zivistanî dibin, payîz bi dawî dibe temaşevanê me, amadekariyên wan bi çi rengî ne, him jî xebatê şehredariyê em ê bipirsin ka gelo bi çi rengî xwe hazir kirine ber ku em derbasî werzekî nû dibin. Bi taybet di dema dawiyê de Temaşevanên me ku saziyên xizmetê li devera me hatine hedef girtin, gelo ew jî bandoreke çawa li saziyên xizmetê û bandorê li ser jiyana xelkê dike temaşevanê me. Kerem kin em dest bi gera xwe di nava xelkên deverê de bikin temaşevanê me, paşî jî me aliyên têkildar an ku rêveberiya şehredariyê li deverê bibînin temaşevanên me. Merhaba ji te re. Serçavê me. Tu çawa yî mamoste? Rê me re qurban sax Em ê karin te nas bikin? Navê min Rêzan ji bajarê Qamişlê ji Lêliyê me. Rêzan tu ji ku tê? Berê te li ku yî? Xwedê mekteba min î Eqarî ez hatim cem dostê xwe. Erê wela. Çawa yî? Xebatê we baş derbas dibe? Xwedê xebat ana hereke tu zanî bi şikil am hereke şixul kar û emel bi şikil am kêm bûye. Yanî talebe li ser kirîna xaniya tune ye lê ser kirêkirinê belkî heye. Rast e meselen di demê ana de kirêkirin li cem me pir bû yanî xelk dawa kirê dikin ji ber ku sefer piçkî ana sekinî ye kes firotin û kirîn ana tune ye pere nemaye yanî wek mesela ku xelk nû bikirin bes mucerred xelk tên li xaniya kirê wana. Rêzan ez dibînim Di nava bajêr de tedî ev ne mijarê me yê lê gor em dibînin avahî heye rojane avahî li bajêr heye. Rast e avanî ana mesela avaniyê baş bûye piçikî ji ber ku piçikî tedîlat xistin eqar de wek rêveberiyê meselen berê meselen tabiq ne mesmûh bû xeyrî sê tabqa wekî di dibû muxalif ana piçikî semihandin ji ber ku exlebê wana muxalif tên avekirin semihandin yanî tabiqkî zêde. Rêzan, mijarê me ne ev bû min ji te re got, yanî mijarê me pêşwazîkirina werzê zivistanî ye. Yanî payîz bi dawî dibe hema hema, em derbasî zivistanê dibin. Pêşwazîkirina milet hazirkirina wan bi çi rengî ye? Tedî hinek hene ê li gunda xaniyê ax in, li beled hinek hene xaniyê wan tûtiyan e. Xelkê xwe amade kirî ku vî werzî pêşwazî bike yan na? Ê bi Xwedê me helbet yanî ber bi zivistanê dirê. Ana em ê bêjin wek mesela şaredariyê em derim dikevin kîja şari'ê di meselen kîja cehda dest bi karê xwe yî paqijkirinê dikin, dest bi karê xwe yî fewatê me yî meterî hene meselen exlebê wana xetimîne yan meselen xetê reîsî xetimîne ew heger şegal bin jî xetê reîsî meselen xetimîne tezîlata çêdikin wek xetê me yî ê fewatê meterî lazim e karik ji war bê kirin. Em dibînin ana ka meselen gelek hewadisê me çêdibin ana ji dû ve fewatê me terî. Ji ber ku piçik av tê di fikra wa de ku av li ser wî hestinî ye dinerin ku hestin tê tune. Yan ev ê mitora gerek piçikî li ser vî esçikê bisekinin. Fewatê me bi şikil am exlebê wêna di ana têkev hîzamê di têkev şaria de ew şebeke li ser wana tune ne. Lazim e karek ji war bê dîtin ku ev ev hesinaya di erdê de bê lehîmkirin. Gi nikaribin vekin lan û ev ê motora û seyara wê bên rajin wî fontî davên seyarê û dimeşin ew xeta ma vekirî wesex dikevê kîs dikevê nê tê xetimandin. Wê xetê reîsî jî bên girtin. Ekîd ev tişkî bi tekîd e. Dibêjin gerek ew hîmaya wê hebe, hisnê wê hebe. Rast e, berê meselen di zemanê dewletê rejîmê de fewatê meterî ew hesnê ê font bûn, ew hesnê giran bûn. Ana bûnî meselen şebeke mubesit e. Mucerred wî mebestî çê dike birxwakê wê mitqeb bike ne kafî ye. Yanî vê gavê radibe ji ber gehestin seyare giran e. Pêlê dike te dî qurifî çû. Yan di meselen cehdê me yî reîsî em ê bêjin ekter şî taxa Hilêliyê li Tel'a ba medresa Seqir Qurêş. Mefreqek me heye ev şer'a vebûye dewara biçûk jê re dibêjin a li Tel'a Hilêliyê ew ekber xeter e herro hewadis li wir çêdibin. Rasera Medresa Seqê Qureyş lazim e di metebbê mezin wek par bên çêkirin. Par jî em di vî karî diştexilîn. Me em çûn şaredariyê heya ku me muwafeqe anî. Firşka me werîmî ji bo xatirê zarokê medresê. Lano cade wê seyare xurt bajon zarok medres cadê diqetînin. Ne cisrek mûşat heye û ne metebak mezin heye ku sêr bihediîne. Hewadis gelek dûr diçê dibin. Rî çawa ne? Baş in? Qîrkirina wa baş e? Cihê xerabe hene? Tune ne rêzan? Mesela cada baş e. Yanî ana bi karê xwe radibin camê re do me dît li ba dewarê karê xwe dikirin metebatê xwe dayî digirtin. Baş e. Tiştê ku ge heya ji wa tê karibin ji ber ku dextik li ser wa bû riya Elîfero riya nih riya efwan Niqare û Embara zif dikirin. Dibe ku neke karkî giran destê wa de bû heya xelas kin lê nefs el wext jî cada pîne dikin baş e yanî bi vî karî radibin. Yanî hazirkirina zivistanî him him tê kirin. Rêzan dema dawiyê de gelek êrîş hatin ser saziyê xizmetê. Ew jî saziyê mazotê bûn, ê avê bûn, yê kahrebê bûn. Evaya jî barê rêveberiyê giran dike yanî. Win weke milet gerek e bi çi rengî mero alîkar bi bi saziyê xizmetê? Ê bi Xwedê min e weke milet, milet jî lazim e alîkar bi bi va saziya re ji ber ku em ê belkî mumkin e ana em tişkî zehmetir bibînin yanî ev tiştê ku tirka li ser Rojava kir ne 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 tişkî sehl bû. Meselen saziyê me giş hatin xerakirin. Xetê avê, meselan em ê bêjin ê kehrebê, enefe giş sekinîne. Yanî ev karaya mumkin ana va milet, exlebê milet mesela hîn heya ana mazot nestendine. Lazim in ev defaj bişixulin, ev kehrebe çê bibe, heya xatirê ku giş ji zivistanê re bê karkirin, gi muana vî miletî pişkî bê serkirin yanî. Yanî van êrîşa jî te'dê li jiyana milet kir. Ekîd e baya tişkî tes'în bil miyê te'de, te'dakî zor li hem li şaredariyê bû, hem li milet bû, hem li her kesî hat kirin. Yanî her kes dibêje berî van êrîşan kahrebe gelekî baş bibû, av qut nedibû lê piştî van êrîşan astengî çêbû. Tekîd e vaya ji berî di berî va êrîşa de jiyana me ba pir baş bibû ji nisbê ji kehrebê re, nisbê ji avê re, nisbê gelek tiştê me mitewefir bûn. Ana piçikî bûyî bi siûbet lazim e milet jî piçikî alîkar be bi vê şaredariya bi vê çikê re. Di dawiyê de daxwazek te hebe ji bo hazîkirina zivistanî hêviyek te hebe em bigihînin rêveberiyê jî yan jî şaredariyê. Em dikarin bigihînin wan. Ê Xwedê hêviya me ji şaredariyê, ji rêveberiya xweser yanî wek mesela ev karê payîzî wek mesela em nêzîkaya wê bûne ge ev umûrê çile bê serrastkirin meselen ji ji umûrê jiyanê meselen ji mazotê be ji qismê mehrûqata ji avê yanî şaredariya me hazir be amade be ji ji zivistanî re li nû zivistanek zehmet bi ser me dibe û hîn em nizanin demê li pêş bê ka meselen Tirk wê çawa bikin, heger mumkin in êrîş in di ji vê zehmetir bi ser me dibere, lazim in va xitûta va merahila derbas bikin. Baş. Saet xweş Rêzan gelek spas. Spasiya we jî dikin, ser qenata we zor spas. Saet xweş. Merheba ji te re. Merheba ehlen wesahlen. Çawa yê? Sax elhamdulillah Xwedê ji te razî be. Çawa? Te nas bikin destpêkê. Eywa ez bavê Ezzedîn im. Bavê Ezzedîn tu çi karî dikirî vê de li ser ya Amûdê? Dikana min dehanê heyî û xerta wat û sihîya wan. Çawa yê? Baş e? Xwedê birayê min şixul ana tune yê. Beleks gerek ana şixul hebe yanî em derbasî zivistanî dibin xelk xwe hazir dikin ê laylon jêr lazim be ê xaniyê xwe dehan bike ê sehiya wî. Xwedê şixul birayê min tune ya nika kêm tune ye erê willa. Bavê Îzzedîn te çakêt xwe kiriye hîna dinya yanî cew baş e xweş e. Xwedê kêfa min ji germêr tê. Kêfa te ji germêr tê. Erê willa. Ê baş e. Wê demê zivistan li pêşiya me yê. Te haziriyê xwe û germahiyê kiriyê, te amade kirî tu bî werzîş te pêşwazî bikî ya na? Bi Xwedê birayê min ka haziriya min xaniyê min çemin ton in. Laylon ma laylon wana ji min ne lazim in. Wekî di jî bi Xwedê ya çi ji malê lazim bi tezîlatê wan ew dikin pîrik dikin û dehan lazim jî min dehanê ji war bikin û sallallahu barik. Mazota xwe te danî ya hîna? Wallah mazotê min dananî birayê min. Komînê riya xwe bi we nexist, qesîmê we çênekirine. Xwedê qesîmê me belkî 20 cara bi çûnî cem wan a sicilandin ciwamê re sicilandin. Baş e wê bê mana te. Û bi Xwedê wê rojê çûm jî got hîn navê te hîn nehatî. Te. Te dî apê bavê Îzedîn bi dorê yê qesîmeyê tabîeyê komîn komî ditebiînin kengî derket wê sarîc bê li malê ji te re dagire. Te jî li malê bermîla xwe helbet te hazir kiriye. Wela bermîla min cahiz Îbrahîm e. Baş e. Wekî din tu xebatê şaredariyê çawa dibînî ê belediyê? Ji paqijiyê, ji paqijkirina fewhatê meterî ê baranê ew jî xwe hazir dikin. Zivistanê istiqbal bikin, pêşwazî bikin yan na? Xwedê ê belediyê ji wan me re texsîr nakin, saeta wan xweş, xizmeta milet dikin û paqijî dikin û ê serf sihê wan jî wan di wan şixul in înşallah ê umurê wan em meşî bihesirîn ê milet. Te dî fitra dawî de êrîş hatin ser saziyê me yê xizmetê yê ku xizmeta milet dikin. Bi taybet em derbasî zivistanî dibin. Wê ev êrîşana tehdeyek çawa, bandorek çawa li jiyana xelkê bikin? Xwedê dibê em li ser welatê xwe bimînin, li ser erda xwe bimînin. Em mecbûr in, em bihemilînin. Em nikarin dê ji welatê xwe biqerin. Yanî tu dibêjî rixmê van êrîşan em li ser axa xwe û mala xwe û welatê xwe bibînin. Û em nikarin dê jê biqerin. Bavê me û kalkê me wana dê jê neqerin, em nikarin dê jê biqerin. Namûsa me yî, erdê me namûsa me yî. Ew jî armancê wan, hedefê wan in ku em erda xwe û axa xwe berdin va êrîşa pêk tînin. Ekîd ew soza wa wilo yî. Bes em naxwazin vê sozê bi ser me bê tebiqandin û nayê tebiqandin. Milet, xelkên deverê çawa dikarin bi saziyê xwe re di aliyê paqijiyê de, di aliyê xweşkirina bajêr de, bi karkerên şaredariyê re mirov çawa kariba alîkar ba vê sedî? Birê min divê milet jî alîkariyê bi şebabar bikin. Ku milet alîkariyê bi şebabar nekin ew jî nikarin feqîr in. Yanî tewîyen divê ew jî xizmetkê biqedimînin. Tiştê ku karibin îmkaniya we hebe karin biqedimînin. Saeta te xweş. Ser çavê alo sale. Gelek spas. Ser çavê min alo sale. Merheba ji te re. Alo sale. Te qewet be. Sabir. Çawa ya pê delal? Baş sabir im. Ka te nas bikin û karê te çi ye? Xwedê ez navê Teysîr e, ez ber divê dikana xwe me. Dikana ma şolê dihanê yê a sobayê a borî ma boriya yê mesela kîsê naylon çadira yê. Çawa ya pê Teysîr baş e meselen hereke baş e jiyan çawa bi rê ve diçe? Ma ciyan wek bê mesela ciyan yanî cibarî ye mero çi yanî tu mecbûr xaniyê mero xerabe bê çilo bid vê mero çêke yanî wek bê elhemdulillah dimeşê îdare yanî diqede yanî. Yanî bi zehmetiya xwe bi xweşiya xwe û nexweşiya xwe jiyan wê derbas be. Temam ey wilo ye. Baş e. Apê Teysîr em derbasî werzê zivistanî dibin. Yanî payîz hema hema bi dawî dibe. Ji bo wê jî hazirkirin lazim e. Bi taybet mehela te cihê soba ye, laylon e, tiştên sehiyên wan in. Yanî li gor dîtina te xelk te amadekariyeke çawa de ne ji bo ku mero derbasî vî werzî bibe? Mesela ana em bêjin di dibistanî ewila wêna êgo xanî xerabe be ya dilopa dike tê dişxwer çadirê dikirin çadira xwe datîne êgo seyandinek ji xanî re lazim bi diseyîne mesela hazirê xwe soba dike borî kêm bin tê boriyê xwe dikire û yanî tiştê jiyanê wilo yanî dibistanî çi lazim be yanî alem karê xwe dikin. Te behsa seyandina xaniyan kir bi taybet Li aliyê gunda eva ya heyî apê Teysîr? Erê li aliyê gunda jî heyî û aliyê belecê heyî. Ana ma yek jî ez bi ev heyî mehek me odakî ax çêkirî ji xwe re û ez hero xwedê heya roja îro teqrîben ev heyî sê çaro bi xelas kirî bi seyandinê û axa ax û ka û wilo. Yanî hazirkirina zivistanî tiştekî mecbûr e mero bike. Ber ku tu hazir neke sibe zivistan bê tê rastî astengiya bê, zehmetiya bê. Erê cibarî yanî divê tu hazirê xwe bikî yanî Yanî perê te hebin tune bin divê tu hazir bi. Yana baran bê çêna bi dilop bi û di bin baranê de bi. Serme bê çêna tu bê sobe bi, bê mazot bi meselen. Divê tu hazirê xwe bike. Ji xwe yanî mijarê dijî germkirin lazim e. Ji bo germkirinê jî li vir miletê me yanî îtîmada belkî xelkê 90% ser mazotê ye. Çawa yî mazot hatî belavkirin li milet apê Teysîr ya hîna? Na na ji aliyê mazotê de hatî belavkirin û wek bê heme cahiz e û yanî mazot baş gelkî baş. Te behsa soba kir, dibînim borî jî li ba te hene tu difiroşin. Îstiqbal çawa yî meselen milet soba dikire yan jî esarê wa çawa ne? Dixwazin hinekî esara nas bikin apê Teysîr. Bi Xwedê yanî ana haliyen wek bê esar gelkî bahan in. Yanî hîn îqbala hîn ew serma zêde nehatî û hinkî tişt bihanin milet jî feqîra yanî hîn nehatine hîn borî sobe zêde wilo nekirîne lê ema esar gelkî bihane te nas kir çawa. Ê mesela gava ê bê bikirî jî. Wek bi wê gor îhtiyacatê xwe em jî wek bi em alîkariyê bi wan dikin. Mesela yek tê go so mesela boriya îna piçik qulik tê de em dê ji te her ji xwe li zaqkê lêxî xwe îdare bik qesdîrê lêxî yani tişt bihanê nayê kirîn divê merov hevdû re alîkar bin. Ev heta niha me behsa hazirkirina malê dikir, milet dikir. Li aliyekî din jî saziyên xizmetê hene, ew jî hazir dikin ji bo vî bajarî, şehredarî yanî paqijkirinê, paqijkirina taxa ye hem jî ev fewhatê meterî cê ku ava baranê derbasî wa dibe. Te hazirkirina şehredariyê di çi astê de dibîne apê Delal? Ji aliyê yanî belediyê camê re texsîr nakin, karê xwe dikin ji aliyê paqijkirinê û aliyê va tişta texsîr nakin camê re. Lê ema aliyê fewhat heyîn wek karê par e. Ey îsal me nedîtî fewhat vekirinin. Vêm kir lê fewhatê par in. Yanî me nedîtiye nuha fewha dava taxa de. Lê ema wekî de yanî tiştê ji wa tê texsîr nakin yanî karê xwe berdewam. Yanî belkî wê taxaya yan jî şer'a Amûdê hîna dor nehatiye, îro em li siyahî bûn, me karê wa dişopand, dest bi paqijkirina fewhata dikin apê Delal. Enê min nedîtî yanî ez ji ser xwe tiştê Hilêliyê mesela li hara riya Amûdê me nedîtî bes belkî wa derim. Di dema dawiyê de gelek êrîş li ser saziyê me yê xizmetê jî hatin. Helbet we jî bihîst we dît bi çavê xwe. Yanî dixwestin milet têxin astengî û zehmetiyan de û helbet wê milet rastî wê jî bê. Hûn ji bo wan êrîşan çi dibêjin? Mero çawa dikare li hember wan êrîşan bisekine, alîkariyeke çawa bide van saziyê xwe birê? Yanî ev tiştê ku Tirkî hat şerê ku yanî tiştê ku ji milet re lazim e wek wek mazotê, kehrebê û avê û ev tiştê esasî jiyan yanî mero pê hat li va tişta xistin yanî yanî mesela em ana cê kehreba xistin em bê kehrebe ne yanî gerek mero mero bi saziyê xwe re alîkar be çi ji war çi ji me re bêjin çi ji me bê xwestin mesela em bêjin gava li cê neftê xistin li cê mazotê wana xistin gava bê bê wela mazot ana kêm e gerek mero jî milet jî ber çavar derbas ke zehmetiya cibarî yanî mero wekana êrîş katî ser me de divê em giş bi hevdû girêdayî bin alî hevdû bikin alî hevdû rakin û yanî yanî bihewlînin go go yekî gava kêmanî têx kar dijî Mero mero rexna lê bike bihêle go gorab karê xwe bike yanî. Baş e. Di dawiyê de çi daxwaza te heye, hêviyek te hebe, kêmaniyek hebe gerek bê sererastkirin a pê Teysîr bes bi kurtahî. Yanî em bêj em ji aliyê milet de em dixwazin ku heme bi saziyê xwe re bi girêdayî bin, alîkar bin û çi ji wan bê xwestin bikin. Lîno rêveberiya me bi rastî yanî dixwaze bi vî miletî gelekî pêş xîne. Tiştê ji wa tê diqedimînin û ji aliyê rêveberiyê jî em daxwaziya me ji wa ku ew jî ser kar bisekin bi şev û bi ro yanî wek têkev şerekî de yanî em spasiya wa dikin ku vî karî jî dikin û teqsîr nakin jî ser bes çiqasî zû bikin mala wa ava. Saet xweş mamoste gelek spas ji bo te. Serê ser çava alo sala. Merheba ji te re. Hele û ser çavê min sax be. Tu çawa ya pê delal? Sax be Xwedê jo razî be ya. Kam te nas bikin? Ez Azadê Cefanî me, Ebdulmecîdê Cefanî me. Baş e. Apê Azad tu çi karî dike? Dikana te heye? Dikana me heye ez hedad im. Hedad e. Hesinkarî. Baş e. Çawa yî karê te baş e, xweş e? Elhemdulillah baş e. Em ewidin vî karî em nikarin xêr kar bikin. Ev çend sal tu vî karî dikî? Wallah teqrîben şixulê 45 salkî. Yanî te emrê xwe giş di vî karî re derbas kiriye. Wê demê kêfa te gelekî ji vî karî re tê apê Azad. Erê ez ewidim vî karî nema karim karkî di bikim. Însanê got ewidi şixulkî nema xelas. Çawa yî karê we heyî di vê fitrê de hereket çawa yî baş e? Xwedê havînê sax em betal bûn. Te dît ev êrîşê ev ê Erdogan û ser me şixul sekinandibû. An elhemdulillah hereke wilo piçkî hereke çê dibe. Yanî em derbasî zivistanî dibin him bi him yanî meha li pêşiya me zivistan e. Ji bo zivistan bê jî mero hinek îdadata dike, hinek hazirkirina dike. Hazirkirinek bi çi rengî te xwe hazir kirî ya na apê Azad? Xwedê hazirkirin, te dît hinek mûnet mero deyne ya xaniyê xwe bi êgo ax bi seyîne, laylona deyne ser ya ev em ez ê çi bêjim. Mazot ya a girîng mero havînî yan jî çile mero mazota xwe peyda bike. We rêveberî te dî diweziîne we dagirtî mazota xwe ya na? Wela hîna dora me nehatiye. Ê dora me dagirtinin ê harê di. Heya dor bigihê me te dî bi navayî û bi heseb bi komînayî. Baş e. Li aliyekî din gerek beledî jî xebatekî bike ji bo zivistanî. Yanî riyê me paqijî tu çawa dibînî apê Azad? Xwedê tên riya paqij dikin û ev cûrê evê meterî vedikin paqij dikin. Baş e. Ew ew çi şer'ê xerabe çi cûrê ku tê de bin dadigirin. Yanî. Karê xwe dikin. Te di gotinê xwe de got te got ji ber wan êrîşa şixulê me jî hinekî rawistiya. Ew êrîşana jî te dî êrîşê saziyê xidmetê kirin. Kahrebe, mazot, av. Yanî tu ji bo wê çi dibêjî? Dixwestin çi bikin di van êrîşê xwe de apê Azad? Ew fetrakî te dît êrîş hatin li karebê xistin cê xazê xistin. Dixwest xelk bazdin. Dê ji xaniyê xwe û malê xwe biqerin û bazdin ji vir. Bes îja milet Bi erda xwe girtiyê û dê ji erda xwe naqere û malê xwe naqere û ê heyata xwe ê li vir bikemilîne înşallah. Dixwestin saziyê rêveberiyê xera bikin, xelkê dûrî rêveberiyê xin. Em gerek li hemberî wan peyama me çi be? Gerek e em em gotineke çawa bêjin li hember wan? Ê welleh ê ku hiş miletê xwe û erda xwe û erda xwe û axa xwe bike dê ji vir naqere. Êrîş çiqa werin ser mero yanî gerek mero dê ji erda xwe neqere. Yanî çiqas kêmanî jî çê bibin. Kêmanî her çê bibin. Kêmanî her bi dora me. Astengî. Dora me heme her bi. Em em dora me heme şer e. Em çê nabe yanî kêmanî her kêmanî hebin. Yanî ma ka illa dewletê uzma wa kêmanî li wir çê dibin. Ê cem me ma ê cibarî dora me heme girtî ye. Ev meabir meabir e heme go venekin. Evana kijî tesîrê li heyata me dikin apê Azad. E ev cibarî ma ne dora mero girtî bi ma kayê ji ku de werin. Tadil mero tê divê milet haş xwe hebe û dej ji erdê xwe neqere. Daxwaza te çi ji rêveberiya xweser heyî bi taybet saziyên xizmetê kêmanî di ku de heyî bera xizmeteke çawa bikin ji xelkê re? Walla divê mazota xwe zû mazot û xazê biemînîn ji xelkê re. Ama şixulê şar'a û paqijkirinê camê ra wacibê xwe radibin. Saeta we xweş. Saeta te jî xweş apê Azad. Mala te ava. Ser çavê me. Ya hela û sehla ser serê me. Merheba ji te re. Ser serê min ser çavê min re hatine. Sax be. Tu çawa ya pê delal? Tu baş bi? Sax be tu û ekîba xwe û miletê me yê qehreman û ginhan bi xêr e Xwedê bi xêra şehîdan birin. Gelek spas. Ka em te nas bikin, tu kîja taxê yî û navê te çi ye? Mala min ser riya Amûdê yî, cem dewara Qermotî yî. Navê min Sidqî yî, ji min dibên bavê Mendoh. Ev 50 salê me li vir im. Baş e. Te bi xwe ji xelkê bajarê Qamişlo yî? Ez ev 60, ev 57 salê min li Qamişlo me. Tu ji Qamişlo derneketî apê Sidqî? Na, ez ji Hilêliyê sê çar sala mam, dûr ez hatim şûnda vê xanî qesrê kirî, min lê kir. Apê Sidqî, mijarê me di derbarî hatina zivistanî de ye. Te dî payîz ber bi dawîbûnê dire. Em pêşwazîkirina werzê zivistanî dikin. Wek Apê Sidqî mala wî xwe amade kiriye vî werzî pêşwazî bike yan jî bajarê me rêveberiya xweser saziyên ku xizmeta milet dikin bajar hazir kirine ber ku werzê zivistanî hazir kirin jê re divê. Tu çawa dibîne pêşwazîkirin bi çi rengî ye? Ê walla gelî hevalê delal ê me hêviya me ji hevala te fêm kir mazota milet, telebiyê milet çi ji milet re lazim bi ji wan re biqedimînin, deema wan bikin bi mazotê, va saeta wan xwe şer'a çê dikin, paqij dikin, xizmetê gelkî dikin. Bes dala ma çele hatî divê îmkaniyatê xwe serf bikin ji bo xatirê ki çele alem perîşan nebe. Mazota me heyî. Wekê dibêje petrola me cem me ye. Divê wacîbatê milet bikin bê kêmanî ji bo heval û dost û dijmin gazinê ji hevalan nekin. Va gava ku mazotê neqedimînin û gava şarekê çênekin û gava av tune bi û gava benzîn tune bi ana mazot buha kirin dîsa mazot ji enhayê dinyayê erzantir e. Divê heval mazota elemê bieminînin, gaza xelkê bieminînin. Çi telebê vî miletî heyî, ev vî miletê qehreman xwîna xwe, ruhê xwe dayî ji bo welatê xwe. Divê kêmaniyê nexênê. Tu çawa dibînî şari'ên me di nava bajêr de, ji dervî bajêr, binesaziya wê baş e yan jî ji xizmetê derketiye apê Sidqî? Ê wellahî hevalê delal dibê destê xwe dey ser wîjdanê xwe biştexil. Wellahî heval dişixul in û texsîr nakin. Riya Amûdê kirine cunet, nîvê sûkê kirine cunet û dişixul in û bê kêmanî ne. Heger kêmanînî jî hebin bera elem ecelê neke ew jê bê kemilandin bi izna Xwedê. Baş e. Di dema dawiyê de te got ez ji xam ji tê derneketime. Helbet te dît êrîş hatin ser saziyê xizmetê. Dixwestin rêveberiyê têxin kêmaniyê de saziyên petrolê, cihê kahrebê, cihê avê hedef girtin. Eva ya meselen tu wek Apê Sedqî weke miletê xelkên Qamişlo Peyama we li hemberî vê vê çi ye Akê Delal? Bavê min ev dijminê me dijminkî xedar e. Bi hezarê sala tirk dijminê me ne û ala ras el qaymê Erdogan. Erdogan li cihê kahrebê xist, li cihê petrolê xist, li cihê avê xist. Dixwest ki milet perîşan bike, dixwest ki milet muhtac bike, dixwest ki milet bihecire. Milet qehreman e. Eynî em li naft avê û û heriyê dinazên, em welatê xwe bernadin. Te fêm kir wê xefka Erdogan bi serê wî biteqe. Heval kêmaniya wan ki hebin jî ne sûcê wan e. Dijminê wan xedar e û înşellah bi izna Xwedê ev kêmanî jî wê giş herin. Baş e. Di dawiyê de daxwazek te hebe, hêviyek te hebe. Em bigihînin şaredariyê, îro em wan jî dibînin. Yanî bera bêtir girîngiyê bidin çi, xizmeteke çawa ji xelkê re pêşkêş bikin? Hêviya min ji hevala gişa heye û ji komîna heye û ji dosta û meriva heye gi xwe ji milet re bikin erd û xizmetê ji milet re bikin û alîkariya milet bikin û bi ti telebê milet bê cemana wan teleba binefizînin. Layê mero, birê mero, qîza mero, mero jêr ne baş dibide xwezî ev bavê min bimira. Na, bera mero zarê xwe qenc be bi kîngayî bavê me bê belkî ji mer kîlok boz bîne. Divê xwe ji milde re di bikin sicade Û vî miletî ruhê xwe, kezeba xwe, xwîna xwe dayî. Saeta te xweş apê Sidqî, gelek spas. Merheba ji te re. Ser çava gelkî bi xêr e. Çawa yê? Sax be. Sax be. Em ê karibin te nas bikin? Îsa Hebîb im. Baş. Apê Îsa Tu çi xebatî dikî di jiyana xwe de? Walla em li vê mekteba eqarî dişixulin, bê û şira eqarata dikin. Baş e. Şens bû ku em yekî dijî eqar bibînin ku hereka me kêm e di vê dema han de. Bi Xwedê di vê demê de eqar hinkî sekinî ye. Ji ber ku êrîşê dewleta Tirkî ku li ser menatiqê me çêdibe, metirsînê bi xelkê re çêdike û xaseten menatiqê me nî ku nêzîkî hudûd in. Metirsînê çêdike, alem derdikevin, alem ditirsin. Bandorê li ser Li ser jiyana xelkê û tevgera xelkê bi giştî dike. Belê. Apê Delal em yanî gotinek heye dibê dem ji demê fedî nake. Hatina zivistanî li ber derî ye. Ji bo wê jî hinek hazirî lazim in. Meselen te haziriyek bi çi rengî kiriye ji bo zivistanî? Wellahî adeten destpêka zivistanê em wek millet, wek ahlê gunda em haziriyê xwe ji berê de me dikirin. Yanî li gunda xancê xwe diseyandin, ji ber ku gava ku baran bê xerakirinê çêneke, tesîrê li wan neke. Li bajara jî bi vî awî ana îro roj şaredariyê me hene, ê rêveberiya xweser hene. Di destpêka wê de gerek ana ka li şari'a bigerin. Cê ku av lê disekine çê bikin, cê avê yanî heziriya xwe jêr bikin ku sibê baran bê astengê ji xelkê çê neke. Yanî ev aya îro ji şaredariyê me tê xwestin ku vî karê hanê bike. Baş e. Nizanim apê Delal te dî salê derbasbûyî te dî rewşa hewayê li tevahî dinyayê hatî guhertin. Îsal jî hîna zivistanê dest pê nekiriye li gelek ciyan lehî rabûn. Yanî gerek meriv hesabê xwe bike. Meselen li devera me Xwedê neke tiştekî wilo hebe. Em ê di wê îstîdadê de bin em meriv karibe li hemberî wê bisekine. Wellahî gava ki milet li xwe miqate be û haziriya xwe bike wê gelek ezemata kêm bike. Û di eynê wextê de jî belediyê me, şaredariyê me gerek ew jî bi wezîfeyê xwe rabin. Yanî serê sedî ez dibêjim wê gelek tişta kêm bike wê wê ew tesîrê mezin li me ro nebe. Wê xeteriyê mezin çênebin. Gerek tîmên me awarte jî hebin, rewşên taybet derbas bûn. Bi tekîd vê hazirî jêr hebin. Yanî mero haziriyê xwe jêr bike. Mero di mala xwe de bike, di şareha xwe de bike, di taxa xwe de bike. Yanî mero alîkar bin bi hevdû re em û şaredarî bi hevdû re mero ger gelek tişta yanî nehêle got çê bi tiştê mezin. Te got berê li gunda me xaniyê xwe diseyînand ew tiştekî çawa derbas dibû? Te dî berê bi hev re alîkar bûn. Tê bîra te tiştên ku we dikirin berê li gunda? Bi tekîd ji ber ku berê li gunda yanî wek tê bîra wek civaka xwezayî a tebîî bû. Yanî malekê xaniyê xwe diseyand ew gund giş hatin alîkariya wan dikirin û giş aliyê bi aliyê hevdû dikirin. Hek seyandinek ba hek karkî dibixina çi hebû bi hevdû re kar dikirin û wilo bi xweşayî derbas dibû. Mero nikare niha vê tecrûbê di hundirê taxa xwe û mala xwe û bajarê xwe li bajêr jî bi tetbîq bike. Yanî çi alîkarî lazim be, paqijkirinek be, bi saziyê xwe re be, di komîna xwe de be, mero nikare. Bi tekîd yanî gava ke em bê şaredarî bi tena xwe têrê nake. Divê milet jî alîkar bibe. Yanî ana mînak di taxekê ya di şarehkê de gava ew tax anê şareha xwe miqate be, li paqijiya xwe nehêlin ku tiştê çêbibe. Mero kare yanî paqij bike mero çê bike yanî. Yanî mero lê miqate be mero kare gelek tiştê baş bike rast e wilo. Di destpêka gotinê xwe de te behsa êrîşên dewleta Tirk ser deverê kir. Yanî bi taybet êrîşên dema dawiyê de êrîşî saziyê xizemî kirin. Çima bi taybet êrîşê saziyê xezemî kirin û bandoreke çawa li jiyana xelkê kir van êrîşan? Yanî ev seqafeta dewletê dijmin in. Gava ku di şerê muwacehê ku nikare şerê mero bike, dixwaze bunya min û tehtê xera bike. Ji bo astengiyê ji milet re çê bike, ji bo xetê ezemata bixuliqîne, ji bo xetê milet derkeve, baz de, koçber bibe. Yanî dijmin vê vî tiştî dixwaze. Bi tekîd yanî gava ke hecûmat çê dibe, yanî ev hecûmat tarî ku çê bû li saziyê me nî ê medenî xistin. Li cihê petrolê xist, li cihê avê xist, yanî ev tiştane wê tesîrê li xelkê bike bi rastî jî. Ê ev seqafeta dijmin yanî. Di dawiyê de Ji xwe te got te got gerek milet me ro alîkar bi bi saziyê xwe re. Şaredariya me bi saziyê xizmetê bin. Daxwazek te ji wa hebe, hêviyek te ji wa hebe îro em wan jî dibînin. Kêmaniyek hebe sererast bikin em dengê we bigihînin wan. Hêviyê me ji wan hene anaka destpêka çileyê û înşallah em dê belkî îsal sal bi xêr be. Belediyê me jî derkevin haziriyê xwe ji tiştê ku xeterî heyî bikin berî ku çê bibe. Yanî gerek ana derkevin şare'a cihê ku av lê disekinin, cihê ku karibin va tişta paqij bikin çê bikin. Ev fewhatê meterî çê bikin û welleh wê fê hatin geriyan li ba fewhatê meterî çê kirin û bi rastî divê me rojê alîkar war yanî ana wek vê fewhanê wesex lê disekinin me rojê her sibe paqij kicê kişkî bavêje cihê seyra paqijiyê wê here baş be. Mala te ava, saet xweş. Gelkî bi xêr ser çava ereb ser ser. Merhaba ji te re. Ser çavê bi gelekî bi xêr. Tu çawa ya pê delal? Saxiya we. Ka em destpêkê te nas bikin. Ez rehetiya we dixwazim. Sax be. Em te nas bikin. Ez Evdirehman Eyûb. Tu ji kîjan taxê ji taxê Qamişlo yî? Ez ez şar'a Ibn Yethîr de me. Ibn Yethîr. Girêdayî Siyahî yê? Erê erê ji şar'a Karêzê Bareş de yî. Baş e. Tê ji ku tê? Berê te li ku yî? Ana berê min li Firna Alî yê. Baş e. Tê her ji xwe re nan bîne? Ez bal têm ez ê her Firna Alî nan bînim. Nanê me tune ye ez bê nan im. Baş. Ez ê herim bînim. Baş e. Xwedê qewetê bide. Ev li vir karkerên şaredariyê kar dikin. Dibînim paqijiyê dikin, fewhatê meterî paqij dikin. Yanî hazirkirina zivistanî dikin. Tu vî karî çawa dibînî? Pir baş e. Pir baş e û saeta we xweş û malî ava. Avaya avaya entîkeyê wilo ana wexta paqij nekin wê bixetime. Ava meterî nare ser. Wê her ser av nare. Wexta ana paqij kir wê av bimeşe. Eh, wê bimeşe. Wekî din xizmeta şaredariyê tu çawa dibînî di bajarê Qamişlo de? Yanî xebatê belediyê. Walla çik anaka em bi hacetê kareba ne. Kareba nizam kêm tê, nayê. Tê wê nîv saetê bimîne qut dibe. Hûn zanin çima kareba me kêm tê anî zamê? Ê ne cirgê cirgê kuçikbavê Erdogan lê xist kê bûye. Ji wî şa. Vergo fitra dawî êrîş çêbûn, saziyê me xizmetê hedef girtin, kahreba me jî kêm tê. Erê li mihetê xist kuçikbavo û karebe aneka îca teslîh kirine bes aneka tê şolê saetekê dibîne carna nîv saetê. Li gorî taqetê kahrebe tê. Li gor taqetê karebe tê dimeşi baş. Baş e wilo jî nehmetek e. Di nav tê jî baş e. Te çakêt li xwe kiriye, cew hatiye guhertin, payîzê, zivistanê, serê zivistanî dinya cemidiye. Baş e. Hazirkirina xwe te kiriye weke malbata te. Meselen te xwe mazota xwe bi cî kiriye. Wala mazot hîç nehatiye. Hîn nehatiye ji we re. Na bi Xwedê. Me kaxetê xwe birine komînê ê çîkê defter aîlê û hewî esas gi çîk bikin cehez bikin û ca dû re heya ca mazot bê ha. Baş e. Û saeta we Şar'ê me çawa ne apê delal? Şar'ê we paqij ana paqij in. Evana Weke paqij in. xerakirina wan li cîna hey yan jî baş in Welleh ê me li minteqa me tune yê. Giştik wek vêya paqij in. Baş e. Zift bûyî em mutehîda zift kir wan zift kir ha ser hesabê wan ê û saxiya we û ez ê rabe her wica Ti daxwazek te hebe em bigihînin şaredariyê bera bikin ji bo vî bajarî ji bo xizmeta milet hêviyek we hebe. Ev e ji bo kareba nizam em dibêjin ev a carna kêm tê saetekê û nîv saetê tê û qut dibe. Erê rojê teqrîben saetekê tê ewilo ne ne mutwasil eh. û baş. Saeta te xweş. Malî ava. Selamu aleykum û saeta we jî xweş. Belê temaşevanên bernameya Dorbîn ev bû gera me di nava xelkên deverê de wek ji we dît çawa li aliyekî fewhatên meterî an ku cihê ku baranê Bihewîne derbasî wa bike şaredarî di nava liv û tevgerê de ye li tevahî taxên bajêr digere da ku hazirkirinê xwe bikin li aliyekî din jî projeyên terqîata çeksazkirina riyan jî berdewam e yek ji wan projeyan jî niha li vê de berdewam e me berpirsa projeyê bibînin saeta we xweş birêz li vir niha em destpêkê te nas bikin te çi karî dike hûn çi karî dikin li vir. Ya te jî xweştir Rabbî. Navê min Wefa Gilota. Ez mişrif im ser mişreya terqîata Belediya Qamişlo de. Te dît mişra me terqîata ev teqrîba sê heyva heye me dest pê kiriye. Şarê Qamişlo kamil me re ne. Şer'î am. Çi cih şikestî bê hewce bê terqîat em dizabitênin yanî mesela weke niha bagrayê bişikênê me paqij bikin em sîzîro em ê bireşênin lê. û me zifta xwe deyne. Baş e. Yanî ev yeke ye jî hûn terqîata çê dikin da ku hûn pêşwazîkirina werzê zivistanî bikin birêz Wefa. Erê ev terqîatê me ji bo xatirê av ne cemî ciha da û ji bo hadise jî gelek hadis çê dibin yanî cihê şikestî hene weke vê derê dewara Qermotî yanî cih newlo nuqtene esasî ne. Terqîat jêr dirûrî ne ji bo hadisa û ji bo av çik tê de kom nebê. Berî çile yanî min xilas bikin. Baş e. Ji xwe niha derbasî werzê zivistanî dibin, çile dibin, hindik maye. Hûn ê berî zivistanî tevahî terqîat yan jî karê ji we tê xwestin hûn ê xelas kin, biqedînin? Meşrameyê terqîata kemî ya ziftê dayî me 400 metre mikeab e. Şeware Qamişlo kamil re bû muştere got. Ew li wî şewareyê am re bû. Ku kemiya min zêde ma şeware ne raîsî bîkûn xelk telebate hat qedimênin em çina dina wana pêşî. Saet xweş. Gelek spas. Belê. Temaşevanê me ev bû gera me de di nava xelkên bajarê Qamişlo de wan jî amadekariyên xwe anîne ziman bê wê bi çi rengî werzê zivistanî pêşwazî bikin. Him amûrê germkirinê bin, çeksazkirina xaniyê xwe bin, peydekirina mazotê bin. Daxwaz û hêviyê wan jî hew bû ku karekî bêtir ji aliyê şehredariyê ve peydekirina yan jî çêkirina riya bûn, paqijkirina Fewhatê meterî bûn ji xwe niha jî li me şopand him çeksazkirina riyan temaşevanê me him jî paqijkirina fewhatên meterî bê çawa karkerên şaredariyê di nava liv û tevgerê de ne berî ku werzê zivistanî li deverê dest pê bike. Projeyên çêkirina riyan jî hem hem li tevahî bajarê Qamişlo cihê ku baran lê disekine, riyên ku pêwîstiya wan bi çêkirinê hebe, bi temîrkirinê hebe, xebatê hene, milet jî dikare ew ê xwe Talebatê xwe teqdîm bike ji belediyê re da ku ew jî li ser bisekinin. Niha jî temaşevanê me em berê xwe didin Şaredariya Bajarê Qamişlo. Em hevseroka şaredariyê dibînin. Em ê bêtir di derbarî amadekariyên wan de gereke milet bi çi rengî bi we re alîkar be. Him jî êrîşên dema dawiyê de bandoreke çawa li ser kar û xebatên wan kirine bi çi rengî wê van kêmaniyan textiye bikin û xizmetê ji xelkê re pêşkêş bikin. Kerem kin em berê xwe bidin Şaredariya Bajarê Qamişlo. Temaşevanê me ev bû gera me de di nava hemwelatiyên bajarê Qamişlo de me dîtin kar û xebatê ku şehredarî birêve diçe ango birêve dibe him jî me xelkê deverê dîtin di dawiyê de jî ji xwe me gotin em ê berê xwe bidin şehredariya gel a bajarê Qamişlo. Niha halê hazir em li şehredariyê hazir in. Birêz Emel Şemdîn hevseroka şehredariya gel a bajarê Qamişlo bi me re amade ye ew e jî di derbarî amadekariyên wan ji bo pêşwazîkirina werzê Zivistanî alîkariya milet yan jî xelkê deverê gereke bi wan re çawa be, bi saziyên wan re çawa be. Him jî bandora êrîşa li ser kar û xebatê wa bi taybet êrîşên dema dawiyê de ku dewleta Tirk li ser saziyên xizmetê pêk anîbûn wê bandoreke çawa li ser kar û xebatê wa kiribû. Birêz Emel Şemdîn me re amade ye. Birêz Emel em spas dikin te dema xwe ji bo me veqetandiye. Em nas bikin weke şaredarî te dî xelkên deverê xwe hazir kirine da ku pêşwazî bikin werzê zivistanî. Helbet hûn jî weke saziyeke xizmetê em dixwazin nas bikin. Amadekariyên we yên pêşwazîkirina vî werzî bi çi rengî ye? Em jî îro bi rastî spasiya we dikin wek Qenata Rojava ku îro ev kar û xizmeta ku beledî ji milet re dike ser ragihandinê jî bê xuyakirin hîn bêtir jî kêfxweşiyê milet bîne ziman him xedematê ku tê kirin ji aliyê belediyê dê bê xuyarîkirin. Baş e. Yanî pirsa me ew bû hûn çi xebatî dikin, hûn çi xizmetê dikin, hûn çi amadekariya dikin, hûn di çi haziriyê de ne ku hûn vî werzê pêşwazî bikin? Ji xwe bilî kar û barê belediyê ku ê ku dema salane mîzanî ji belediyê re tê veqetandin ji bo kar wek proje bide diyarkirin an jî stratîciya wek beledî bi sala bide xuyanîkirin. Ev amadekariye ji bo wek te got jî hazirtiya ji bo zivistanê ev tişkî rotînî ye yanî salane tê kirin. Em dibêjin bi taybet ji aliyê serf sihî de û aliyatê ku hazir bin dema ku halak tar çêbibe meselen dema em dizanin çemê Ceqceq di nava bajarê Qamişlê re û gelek mal jî nêzî Cem jî danîne, belkî par jî mînaka wê yanî dema ku baran jî zêde hat bi rastî jî wek tirk jî zê av berda yanî hinkî tirs jî ket nava milet de û me jî yanî him agahî da me komîna û meclis jî tişkî bi vî rengî heye. Em jî gerek wek şaredarî jî wek me got aliyat lijnak hebe ji halatê tewari'ê re ku hazir bibe ji bo bi taybet wek me got carna halatê wilo derdikevin jî. Ji bilî wê jî meselen wek Mekteba me yê safsihî heye wek me got karkî rotînî yê jê re. Yanî her sal berî zivistanî jî û piştî zivistanî jî taybet ez bêjim şari'ê sereke Fewhatê Meterî ê got ji bo ne bi asteng av li şari'a nemîn yan jî xelkê venegere paqijkirina wa tê kirin. Hemle jî belkî we dît jî belkî we dîmen jî kişandin. Hemlê jî dest pê kiriye tax bi tax tensîq bi komîna û meclisê re jî û me terkîz kirî wek Mekteba Serfsihî wek beledî şari'ên sereke wek me got gerek hazirtî jê bê kirin û paqij bibe. A dijî ez dixwazim nuqtak dijî bêjim bi rastî jî belkî wek fewhatê me terî wek bajar hûn dijî dizanin hejmar pir bûye, coxrafî jî mezin bûye. Em dixwazin milet jî di vî alî de bi alîkar belkî ana. Em tên ser pirsa alîkariya milet yanî îsal hemla we niha birêve diçe li hema li tevahî taxa wê birêve biçe birêz Emel. Wekî din gelek rî yên sereke yan jî di nava taxan de ew jî gelek kar ji war tê kirin, av li wa kom dibe. Ewaya jî wê xebatê we ji bo wê heta destpêkirina zivistanî wê hebe bi rengekî wilo ya na birêz Emel? Yanî belkî ana jî berî em kêlîkekê me got jî yanî her sazîk yan muesesatek maliyayê tê veqetandin ji rêvebiriya xweser jî. Ê me jî wek Şaredariya Gel, Şaredariya Bajarê Qamişlo hin mîzanî ji me re hat xesisandin û me ragihand jî ji xwe 545 hezar dolar bû. Di belde jî bi me v girêdayîn Girbawî û Tenûriyê ji bo riya Hecer Mikeser karê ku hat kirin ji xwe Girbawî sê projeyê wê bûn bi dawî kir. Tenûriyê jî pênc projeyê wê bûn wê jî sê proje xwe bi dawî kirine di domanê. Lê bi rastî wek bajarê Qamişlo hinkî dereng ketî em him rexnedayînê wê jî didin. Bi rastî hinkî teşîre ji aliyê malî de piçkî hat exirandin û ê me jî hinkî heya hazirtî jêr hat kirin jî wek me got jî hinkî dereng ma. Lê ez bêjim jî mesela Ziftê û Hecer min kes ser wek projeyê bajarê Qamişlê ez bawer im yanî nêzî 50 ji sedî hatiye û yanî di xîlala ev meha bê de înşallah wê ew jî bi dawî bibe. Ji xwe proje hebû ji derveyî proje ku me wek Şaredariya Bajarê Qamişlê ji Rêveberiya Xweser re ragihand terqîat heye, şari'ên sereke hene. Ew jî me wek şaredarî me. Wek kir erkê xwe ji sindoqa belediyê, ji waridê belediyê ku em karibin xizmetê ji milet re jî bikin. Birêz Emel te nava gotinê xwe de behsa rewşên awirte kir. Yanî belkî hûn jî dişopînin îsal li gelek dewletên cîhanê lehî rabûn. Yanî zivistan li pêşiya me yî jî mero nizane gerek rewşek awarte derket. Hûn di wê amadekariyê de ne yan jî ti komîteyek wê awarte heye ku alîkariya xelkê deverê û milet bike? Yanî rastî em bêjin wek şaredariya bajarê Qamişlê ew îmkanê me yî zêde jî em em bêjin nebêjin tune ye. Yanî li gor derfetê ku heyî aliyatê ku karibe wek te got ev rewş derkeve em jêr hazir bikin, tamîr bikin, hazir bikin wek lejnake jî 4-5 kes derdikeve ku rewşek awarte derkeve hazir bin him ji alî mekteba serf sihî de him ji mirabê de îtfaî be hazir bin amadekariyê Yanî qeder il îmkan li gor îmkaniyat û derfetê xwe heya ji me heya ji me bê jî em ê alîkariya miletê xwe bikin û em ê hesabê xwe bikin lê carna jê jî tiştin hene zêteyî taqeta. Baş e. Tu behs dike û çi ji dest we derkeve hûn ê alîkariya miletê xwe bikin. Muqabil milet dikare bi çi rengî bi we re alîkar be? Gereke roleke çawa bi bi şaredariyê re bilîze birêz Emel? Yanî belkî ême wek şexs jî gelek cara ev gotin em dibêjin jî û yanî wilo jî dema saziyê me dikevin liv û tevgerê di ji bo kar û xidmetê ji vî miletî re bikin gerek eynî milet jî mutecawib ji vî alî di. Yanî çawa ku ez heqê xwe dixwazim geynek ez ez wacibê xwe jî tîcaha vê vê rêvebiriyê bikim tîcaha vî welatî bikim lê mixabin ji wî alî di hinkî milet zeîf ji wî alî di ew jî em em li xwe vedigerin em dibê gerek hîn bêtir Me ser milet wek meclis, wek komîn, wek sazî me kar bikira em hinkî hişmendiya milet bidin guherandin û ev welat ê te yî ji te jî tê xwestin. Belkî ana me behsa serfsihî kir yanî belkî bi hezara serfsihî di bajarê Qamişlê de ne. Ê wek mekteba serfsihî îmkaniyatê min î him aliyata jî tune him jî wek em bêj endam jî zêde tune in. Yanî bi seda jî gotî têxe xidmetê di dema ku ku milet ne alîkar bi him ji aliyê paqijê de him ji aliyê sersihî de him wê kema têkeve him ji aliyê avê de jî belkî wedî jî rewşa vê de wê derket yanî av jî wextê ez li gor serfa ku tê xwestin ez bikim jî bi rastî jî wek bajarê Qamişlê de nakev wê astengiya ku bê av bimîne. Di dawiyê de te behsa astengî û êrîşên dawiyê jî kir birêz Emel. Yanî êrîşên dawiyê de bi taybet li ser saziyê xizmetê pêk hatin. Hûn weke saziyên xizmetê bandoreke çawa li karê we kir, astengiyeke çawa ji we re xuliqand, we bi çi rengî mihawele kir textiya va kêmaniya bikin? Yanî hebû bi rastî jî tesîra xwe pir kir. Belkî wek zêde wek şaredariya bajarê Qamişlî ew astengiyê zêde me nekişandin bes em rast ji hev re bêjin yanî tesîrek pir mezin madî li rêvebiriya xwe ser kir. Him di aliyê canî de jî hela ew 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 êşeke Yanî mezin e ew cuda ye. Yanî seranserî sînor li cê avê xist, li cê genim xist, li cê petrolê xist. Yanî çi tiştê ku dikaribe jî jiyanî, umûrê jiyanî ji milet re bide lê xist. Yanî li meheta Swêdîkê xist. Yanî a meheta sereke ye a ku seranserî sînorê muqataa Qamişlo texziye dike kir. Him ji aliyê avê de jî him ji aliyê kehrebê de kehrebê de jî. Ê wê tesîra xwe li mehrûqata jî bike. Belkî Li jinak derket jî ji bo bi lez û bez karibe zêde milet nekeve astengiya de, em nekevin kêmaniya de, belkî zû li ser hat sekinandin. Bi rastî jî yanî wek rêvebiriya xweser ez banga min ji milet re jî yanî cihê spasiyê jî yanî dema ku nehişt ku miletê têkeve vê astengiyê de zehmetiya ji aliyê avê û karebê de bikişîn. Belkî hinkî kêmanî Heya niha jî hîn ji aliyê kahrebê de heye lê ew ew kêmanî neketê. Hûn bi xwe jî tev dizanin wek bajarê Qamişê belkî nêzîkî 400 cenetorî heye ku dişixulîne û rihniyayê dide milet. Gelek spas ji bo te birêz Emel. Saet xweş. Ser çava gelek spas ji bo we jî. Gelek spas. Belê temaşevanê me birêz Emel Şemdîn Hevseroka Şaredariya Gel ya bajarê Qamişlo behsa kar û xebatê xwe ji bo pêşwazîkirina Zivistanî kirin ew jî bi tensîqa bi komîn û komîteyên wan re dest bi hemleyekê kirine da ku tevahî şari û an ku cihê avê serf sehî paqij bikin temaşevanê me ji xwe weke rexnedayînekê da xelkê deverê ku projeyên zifitkirinê yan jî projeyên dabûn dest pê kirin dereng mane niha jî cihê ku pêwestî bi terqîa heye dest Bi kar û xebat kirine temaşevanê me. Li vir di banga wê û hêviya wê ji alîkariya xelkê deverê û milet heye. Ji ber ku çi qeysî ku endam û aliyatên şaredariyê di nava liv û tevgerê de bin lê ku milet ne alîkar be wê karê wan her lewaz be temaşevanê me. Di dawiyê de jî behsa. Astengî û zehmetiyên ku ji ber êrîşê derket, ruxmê wê jî rêveberiya xweser bi hemû derfetê xwe dikarîbû pêdeviyên xelkê deverê pêk bînin temaşevanê me. Li vir jî em jî careke din di riya bernameyê xwe re bang dikin ku li paqijiya bajarê xwe, taxê xwe, malê xwe miqate bin temaşevanê me û bi saziyên şehredariyê re bi taybet bibin alîkar. Bernameyê me bi dayî bû li vir bi xatirê we.